Artêşa Azad ya Sûriyê derbasbûna hêzên rejîmê ji bo bajarê Minbic red kir. Berpirsên Artêşa Azad ya Sûriyê derbasbûna hêzên rejîmê ji bo bajarê Minbic li gundewarê Helebê red kir û Tirkiye ji aliyê xwe ve li ser zarê Wezareta Berevaniyê Tirkiyê hişyarî dan rejîma Esed ji her karekê rikaberî ku li bajarê Minbic encam bide. Gotebêjê fermî yê Artêşa Niştîmanî Raed Mehmûd da zanîn ku hêzên rejîmê bi awayekî normal daxuyaniyên vê awayî belav dike û hîn jî ew hêz in ji dervey bajarê Minbic in û hîn jî hêzên Amerîkayê li nava bajar in. Mehmûd serbar kir ku rejîmê ev şêwaz di dema borî de ji bo bajarê Efrînê jî bi kar anî û got ku ew dê şer bikin û rê nadin çi hêzekî derbasî bajarê Minbic bibe. Ji aliyê xwe ve Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan tekez kir ku rejîma Esed bi operasyoneke saykolojî derûnî li bajarê Minbic re dibe û armanca wan waneyeke pêwîst bidin PYD'ê û ew rij din li ser wê yekê. Di daxuyaniyekê de Wezareta Derve ya Tirkiyê roja Îniyê rêkefta 28 ê heyva 12 2018 hişyarî da hemû aliyên şerker li Sûriyê ku dûr bikevin ji gotarên îstifzazî ku bêhtir rewşê xerab dike. Ji doh ve asmanê bajarê Minbic vala nebûye ji firokeyên hevpeymaniyê. Piştî ragihandina rejîmê ya derbarî derbasbûna wê ji bo bajêr û banga PYD û hewara wê ji bo rejîma Esed ku daxwaz kir ku hewara Minbic were. Di heman demê de artêşa Tirkiyê hêzeke dî şandiye sînorê bajar bi alîkarî û hemahengî bi hêzên artêşa azad re.